Roja we bi xêr û xweşî be temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM. Îro em pêşbirî we ne bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Vê carê jî em mêvanê gundê Mişêfira Heş Şêxmûs yan jî jê re tê gotin û tê nasîn di nava gel de Mişêfira Tata ku dûrî navçeya Dirbêsiyê ye derdora 19 kîlometran. Her wiha li rojhilatî wê dikeve. Ji xwe em ê bi hev re derbasî nav malê li vî gundî bibin ta ku em xelkê wê, çîroka gund ji devê wan nas bikin bi me re bin. Merheba ji te re apo. Ser çavê min. Çawan e, halê te çi ye? Hemd ji Xwedê re baş, wilo baş. Dol cem we baran li gund hatibû? Erê bi Xwedê baran hat. Çawa bû baran baş bû gelek Xwedê baş bû ne wek berê berê du sê roja ser hev dihat. Ana xelkê gund giş keyfxweş bûn do dema baran. Cew cew xeyirî ne wek berê. Belê Xwedê xêrê rêkê. Apo destpêkê em te nas bikin navê te. Navê min Hemîdê Hecqado. Hemîdê Hecqado. Ebdulhemîd Hecqado. Belê serçava apê Hemîd. Emrê te çi qas e apo? Emrê min tewelîda 39 yî. Teweleda 39. 39. Belê. Xwedê emrekî dirêj bidê te û sihetê bidê te. Siheta te çawa ye baş e? Xwedê siheta min wilo jî ser niga elhemd ji Xwedê re baş e. Tu ser xwe digere tu Ez digerim carna wilo ez tewtehim. Ka hevala te li ku ye? Hevala min ana mişter goçûyî do çû şev buhêrkê cem qîza xwe cem eyala Xidir. Eyala Xidir qîza min e. Çû xwe nehiştin. Li wir şeve der ma tu tenê ma îşe. Sebra te tê tenê. Sebra min tê bes ez ji wekî din ditirsim. Zira bim ez biçerixim. Ew li tem qate ye. Belê Xwedê we ji hev dûre bigire. Xwedê ser razî. Apo niha ji xwe mêvanê gundê we ne. Em û temaşevanê me guhdarê me dixwazin şêfirê ji te nas bikin. Kîjan salê ava bûye, çend sal ser re derbas bûye, malê destpêkê yê ava kirin kî bû? Mişêrfê berê bavê min ji mir got, ji Qeynter em ji Qeynter hatin. Ji Qeynter. Qeynter bû. Sê sala li Qeynter man, muxtarê vî gundî şexs dana Xwedê mezin şexsî mutkellim bir di wê de ewilî li Xennamiyê bûn. Nerî Ferhan, Ferhanê Îso ê Xennamiyê. Erê. Nerî li ber wî radibe, viya jî ya xwe yo mesela kulturkî jê çêbû ji bakur lê çêbû hatiye cem wî jêr karî jêr bêje meselen ji gund bar bike vir di wê de got xirbak li cem me heye qenter bi hasilê tu mervê xwe hûn Hûnê hernê. Hûn lê nakin got belê. Min jê wî kîlok bû. Jî kîlok bû. Erê walla mêrik dagirtî bû jêhatî. Hat sê sala bavê min wallah ji mir got rehma Xwedê lê bigot sê sala hasil xwar heçêx mûs hasil xwar û hebek neda Ferhan. Û sala çara dehan birî wî qeyntir. Û her cêr bêje bere ji xwe cîkî bibîne. Wexta Xwedê şensê me re birazê ra dike deva jê ra dike reqsî. Ah hat مجيد ابو ملول الاوجي سلاخي الدربيسي يعني حتى الضباط اتشوم عسكري والله ضباط او ناس ذكر ولو دهات ناس كرن. اريد هات شخصي آه رابو في جندي قرت وحج داود وابو ملول ويك مردلي جير دقوتن بابا حاج. Evana her sê bi hev re gund çêkirin. Ev gund girtin. Dewlet kî? Dewlet Fransayî. Yek fille ne bi şirîkê te Çê nabe. çê nabe. Rabû an hehanî hanî heyl dirbêsî hanî gariso. Bavê wî bû şirîkê evî. Di mişêfirê de. Di mişêfirê de. Ma ha xeyo mêrik ji fexfexê hez dikirin leman ego Hec Şêx Mûs muxtarê vî gundî bû mîşî Hec Şêx Mûs jî di vir de bûye. Ey Hec Şêx Mûs ne dûwan hat Hec Şêx Mûs anak zilamê wan tun neyê erd bigirin. Ê zilam cemû tune nikare. Alem hevdû Berê wilo. Rabû Hec Şêx Mûs Mecîd jêr got ku dihere û tewlo ecelê hevalê hevin. Got wallah ez ê herim ji xwe gundekî bigirim. Got seba çi tê gund bigire? Vay me mişêfir girtî em em çar hebin. Em ê te bikin navê pênca ê hasilê. Ne milk. Navê pênca hasilê. Mêrik naz dike 18 û wek tevirê bê dox. Mecîd ew jî wek wî ê mirdellî Yani jê hatî. Jê hatî pêlewan bû. Got a hat sê sala Xwedê wekîl ev an ew ciyê heqiyê ne. Bavê min ji mir got got sê sala mişêfir xwar hebek neda kesî ji wan. Araba dihatin oda tije bû ev teqalîdê wan û ber eşer el wan vethewiyan. Oda a kî bû li vir? Hê? Odaya kî bû? Ê Şêx Mus. Wî çêkir oda. Piştî piştî ew her çar hatin û ê pênca bû neh oda li vir çêkir. Ew ew wana nehatin wana li Dirbêsiyê man. Bes ava kirin gund ê wan. Bes viya gund ava kir û qencî û vir di wê dû başî alem li xwe civan. Û navê çi ye oda wî ji kîjan salê ve hat avakirin? Zû de yê Oda ewilî nayê bîra min. Piştî ev gund ava bû bi heft sala çêbû min. 32 dwa de min şêfir ava bû. Sala 1932. Ha, em gihaştin kî derê? Gihaştin odê. Odê. Odak lê kir 25 mitir dirêj bûn. Avay heta ana heye. Na wallah xera kir la wê heciz wê rehma Xwedê lê bi xera. Rehma Xwedê lê. Ha bilindbûn 9 mitir. 9 mitir. Ji derve. Yani te lê dinerî wek çiya. 9 mitir du tabiq bû çawa bû? Tabiqek tije ax kir. Û tabiqa di ax. Çiqasî pê ve man heya ew oda dirêjbûna dirêjbûna wê 25 mitir pehmbûna wê 4 mitir û ribek pehmbûn. Mêrik gewî bû çû ji Qamişlo beşt anî beştê wê heta anha 6 mitir ji te bêjim kêf qedand çend salakî û çû hişt ev wexta fellaha be'th hukm kir fellaha li ber wî rabû rabû reviya çû Dirbêsî. Erê bi xwedî. Wekî din hûn çi dixwazin? Gundê we mesela destpêka hat avakirin çend mal bû? Xwedê mişekil ewiliyek ava bû neh deh mal bû. Û niha? A niha belkî heftê heştê mal. Heftê heştê mal. Çi eşîr li vir hene apo? Xwedê eşîra ê pir heyê sellaxî ne. Sellaxî. A. Û heyê malek şêxî ji Gaguriyê hat mala Şêx Eyûb. Ew jî li vir in. Ew jî li vir in. Malek Remmakî ji Xasê hat mala Birê Bêco, Îsmaîlê Birê Bêco salî sala berê wefat kir rehma Xwedê lê. Rehma Xwedê lê. Ê te jî bê. Erê bi Xwedê pirê wan kes ekterê wan sellaxîn. Sellaxîn. Sellaxî. Belê. Berê we çi kar dikir apo? Xwedê fellahî. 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 Karê berê zehmet bû. Inti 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 intiharî ma ma hal bû birazî. Wallahî micot micot kirî çarox Binê nigê me hewl û qulqulkî dibû. Ew zixurka û çîke berî Hedîsa pêxemberê min min bate kalen min teab yedeyhî bate mexfûran leh. Belkî inşallah Xwedê Teala bide xatira xatirê wê teabê bi Xwedê em gunekar in kes kes muzekketun neyî. Belê rast. Erê bi Xwedê. Her însana ku ji teaba destê xwe jî dixwe. Teab û intihar bû wellahî me paleyî dikir heşê hazira yek Mir rehma xwe digo xwezî ew ew şexs kûçik ba wan helbersiyê ew li xweziya xwe bi kûçik tayî. Ştaba berê hingî pir hebû. Ne hal bû ne hal bû intihar bû. Berê we xanî lê dikirin Ne ev xanî rehet tê. Çavê vêr wê di û mera ewil û dees û qeynax sibê heta êvarî. Xwarin çi bû xwarin ya şekir û leymûn dûstanî naxeyo nîro fênanê xwe dixwarin. Şekir û leymûn dûst. Erê wallah. Vê dawiyê tewirî kirin çayê. Ne hal bû ne hal bû. Belê ana xweştir e ji berê. Erê bi xwedê an heweqta girastî hebe ana xwarbûn pir bû. Belê xwarbûn pir bû. Erê wallah. Belê. Belê apo saeta te xweş be. Ya ehlen we sehlen û ya ser çavê min hûn hatine. Temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM niha em hatin malekê civatekî xweş ya jinan geriyaye em jî tevlî civatê bûn ji bo ku em wan nas bikin. Destpêkê em ê ji xwe van jinê ku li vir hazir nas bikin. Merheba ji te re yadê. Ser çavê me ehla wesalen. Em te nas bikin navê te? Fatma, Fatma Elî. Emrê te çiqas e yadê? Emrê me ez bêm belkî heftê, heft fo ser heftê rê. Maşallah emir dirêj bê. Em te jî nas bikin yadê? Tifla. Tifla tu jî ji vir ji Mişêfirê. Qîza wê me. Qîza wê. Yani ev ana mala te ye. Belê. Û em te jî nas bikin? Selma İbrahim. Te jî nas bikin? Cemîla Şêx Hesen. Ser çava hûn ha îro hûn giş hûn bi hewiyane li yadê Fatma. Erê erê îro giş cem min in ya. Ev giş li te vedihewin. Giş li pîrû li min vedihewin cem bêj me bipeyivî ya dê çi bipeyivî. Em diçûn pûş em diçûn kiç kayê me ka dikişa me heft heşt riya ka dikişa. Ê çima li te vedihewin qey civata te gelekî xweş e. Tu zanî nana carna ber min nayê û carna tên nana wexta ez tên vê dera giş li min vedihewin. Çima ber te de nayê? Ê vala nabin. Vala nabin. Hundir dimalin. Dî karê wan pir riqe. Karê wan pir hundir û hebka kêm ji pez derdixinê du satir av tînin hundir. Bes hew ev tenê ucar dibê ana. Ucar dibê û em mirin ya dê pişta min dêş, va dibê noqa min dêş, va dibê kêleka min dêş. Uca. Hûn ailin ya dê Fatma. Ê law dibê rûn werin giş dora me. Ya Rebî karê me heye, suxret hene, kuflet distiyê me de ne dibê çima hûn nayên cem min rûna. Wallah hûn ailin gerek em carê werin cem wê. Ê uxta tê em giş tên dorê wallah. Erê bi Quran. Civata yê xweş yan? A ji me qala berê dike û qala pû hema dibê min kar kiriye. Hema kar. Ê ka hema dibê te kar kiriye, te çi karê berê kiriye? Berê wextak mêvanek nehat şeş heft bedil lêvîn me datanî. Ê anha piçkek sifincê datîn û hevkek wetanî davên ser xwe radikevin. Ka çi ana karê wan heyî? Îca ê me berê me nan çê dikir, me nan lê dixist tenûrê, her sibe me nanê tenûrê lê dixist. Me diçû ava hêlê dikişand, em diçûn çolê, em diçûn kuleka, em diçûn malê. Yanî kar pir bû ne wek niha. Ana tu ji kî derê hatî vî gundî? Ez ji te dibêm ez ji Mişêrfê, Mişêrfa Ereba cem Esediyê. Alî Zirganî. Alî Zirganî. Ez ji wir hatim. Çi eşîrê? Em meşkînîn. Ji Bakurê Kurdistanê yanî baslê xwe. Ana mervê te hîn li wir hene li wî alî? Mervê min serê kaniyê bû reviya mal Qamişlo wan. Na û alî serxetê mervê te tune ne? Belê çawa tune ne? Çawa? Kî li kî mervê te? Zariya Qamil wir. Mervê te yê eslê wan li wir. Ê ji berê de li wir li wir hene? Wan ew nima nas dikim ez nizanim. Wan nas nakim. Ez nema wan nas dikim anha. Qîza min li wirê, xam li wirê, te dî mervê me li wir hene. Û carê elhamdulillah. Berê çawa bi xweş bû yan niha? Bi Xwedê anha xweş e bes anha jî yanî hema Berê xweş bû. Berê xweştir bû. Berê xweş bû em hev rûdiniştin, pîrek li ber dîwêr em rûdiniştin. Em şeş heft sala. We qala çi dikir wextê hûn jin li ber dîwara dirûniştin? Em ve qala bûkê xwe dikir, me qala mala xwe dikir. Qala bûk, kula wan bûk bûn bes hema têr ser bûka biştexiliyana. Ê wa Lê xwe rehet bikirana. Wa ji wan der çavê wan derket wa kût bûne. Bûk bi a me nedikir me jî bi a wan me jî bi qala wan dikir. Belkî hûn aîl bûn li bûkê xwe. Qey me xwe kere mere xerabiya zarê xwe eyarê xwe dixwazin e. Ê bi a me re nakin wey. Dibê û bira wek me bi. Ê carna em jî rûdinin em qala we dikin. Îcar em qala xeswa dikin. Li me helal bikin. Xoş helal bi xoş helal em ê çer bikin. Ê wele mêvanê me dihat. Sibê me rabana de îcar hundir di her avê de îcar nê lê xwe de her îcar li vî ma qey nemal bû. Çira muhît nediketin. Walla em wek çîkê diçûn dihatin û zarokê me li pişta me. Bûka min cot anî her di jî lawik bûn Xwedê wekîl. Ez diçûm avê lawik li pişta min girêdayî bû. Û ez dihatim lê lê lawika te çek digot min digot ji min tê xdergûş ez dê wan bihejim tu ji karekî ji xwe re bike heya ez xelas kim te dî. Û elhamdulillah min wan xwedî kir wek çîk. Ka hinekî em te jî nas bikin tu ji ku derê hatî vir? Wala ji gundê cem dirbê paş dirbêsiyê em Seyranê gundê Şêxan. Ev çend salê te tu li virê? Ev 27 sal ser salê ez hatim ser salê 27 salê min. Şêxiyê û tu li cem mala kî ye? Li vê derê li cem mala Hecî Mihemed Elî me. Wir xweştir bû Seyranê yan virim Şêfrê? Ê wala de eyamê xîzaniyê Seyranê xweş bû. Da wala be eyamê em gihaştin Seyran xweş bû. Ana Seyran nema xweş e. Êk me hez dikir giş çûn ê me ji wan vê me mihubê me giş mirin. Ana ci haliyen cem zarî me xweş. Zariyê me li dora me ne ev xweş. Ê ciyê zilamê me re lê bê helbet cinnet. Erê herê helbet li çil bê hebîbî. Halkê kaj min hinekî behsê dik we berê çi kar dikir mesela ev karê neqşa û teşî. Na teşî bes me dikir. Xwedê em çûn beriyê. Îca jinikekê tevn çê dikirin, merşi çê dikirin. Xwedê wekîl ew merşa giş mihiriya wê bi ava lorikê şişt, av tune bû. Û min rist li beriya, min rist giş av min çîkê wa çê kir û ez hat vê dera min li dar xist û min çê kir tevne kok ecêb e. Hîn way li mal merşa min. Îca te dî la kar pir bû em diçûn. Em diçûn beriyê qirştina ma bişewta de. Em diçûn îca bi çiyê diketin. Em diçûn dora cêk pez lê mexil dihat em diçûn ji bo bişkula em diçûn ji bo te ka çîkê me tanî me ji xwe re agir çê dikir. Me yanî xwe de debirat. Î aha. Ana tu jî xelkê tu jê elimî karê desta. A a nanê sêlê nanê tenûrê tevn wan na. Ez negiham tevna û bîra hêlî bes karê malî êvî. Wekî din çi çi karê wê dikir tu jê elimî? A a jê hatî bû ji nan re ji tevn re ji a em ber destê wê elimîn wela ana. Heya rûnê min helan digo eliman digiş eliman mû eliman welî. Û ana hîn jî di van kara dike? Ha wexta ji min bê ez de wexta bûk min bibin ez ê bikim bes bûk min nabin ez nakim. Ê te carê tu ji wan biştexile û ew ê ji xwe karê xwe bike. Ê heylo nema ştegalya me jî dixwazin. Heylo. Na na peyvê te xweş in ana ekî di ştegaliyê te dikin. Peyvê te peyvê gelkî serê me dêşe. Na na wala ana ez am sebra wan tî. Erê Quran wî ca xwe. Ma ana wa em hatin giş li te vehewya bû. Hero were eyro hindika kiriyo hindika kiriyo. Derkê rûnê û bavet ke. Werin werin ê bisem karê xwe xelas kin Xwedê ji te razî na hela werin rûnên taliya kar nayê. Em ê ca bên dorayê rûnê û ji me qise ta. Wallah xebera wê taliya kar nayê. Dijwar behsa çi dike? Vay me kir û kir û kir û giş çû der oka. Oka me taliya. Ana dibê ji me behsa qisetê berê dike. Dijwar qala çi dike wextê li te vetihewin? Ez bêm em diçûn beriyê sibê hevarê min hev rû diniştîn me henek dikir. We ev stran dengbêjî kilama kilamo nedigotin? Belê ana te strane got. Tê wê jî bêj. Mer jî wê ka wê kilamê ji mer biş. Ê de ka xaltikê tê ji mer wê stranê bêj. Min got buhara me tê buharê şengê va xam ber dîna kula dilê min giran ji xwe rakirin rengê. Satilê kevaniya hûringê va qursê siyad mal dikirtin zengî çavê ciya te birjiya bû. Çavê min birş. Xweziya min çiçeya çayê Ebdulezîzê ji pelê qindarê ji garê gwîzê. Xweziya min dilê wê keçikê der mêvanî qîzê. Dilê pîreka me wek anha zat mêvanî tifla ha. Çavê min birş. Erê işte. Saeta û xweş bê, civata û xweş. Gotinê te xweş niya. Qurbanê yadê qurbanê yadê. Kar bikin ha. Merhaba ji te re apa. Ahlan sahlan ser çawa. Çawa yê? Sax be. Çi halê te yê rewşa te çawa? Hemd walla vay tu bîr halê me. Elhamdülillah. Emrê Xwedê. Belê. Em te nas bikin apo navê te çi ye? Navê me Abdurrezzaq. Emrê te çi qasê ye? Xwedê emrê min wardê 36 min nû ger bine çi qasê ye. Belê. Tu ji destpêka xwe ve tu li vî gundî yî? Tu ji destpêkê ve li vî gundî yî? Ji ewiliya xwe de? Ewiliya çê bû min li birim heya îro. Belê. Gundê we jî sala 1932 33 hatiye 33 ava kir. Belê. Hûn çi eşîr in? Xwedê min bir eşîra kîkan in. Hûn giş kîkan in. Belê. Mentiqa giş zaten kîkî ye. Giş kîkan e. Bes eşîr çi ye? Eşîr eşîr îro be em naskirin tên naskirin navê Selaxî ye. Selaxî ne. Selaxî. Belê. Tatin. Belê. Apo ka ji min behsa vî gundî bike, çawa bû berê, çilo bûye, çawa hatî guhertin, hûn çawa hatin vî gundî, bavê te ji wer behsê nekiriye hûn çawa hatin? Xwedê Tirkî da kirtin hatin. Ji bakur hatin. Berê em li dêrê bûn. Li dêrê hatin derketin çûn Tirkî. Kalkê me wan. Erê. Li wir jî li wir man çend saleke li Tirkî man rabû derdaketin hatin li vir li vir miçê de man heya îro. Belê. We berê çi kar dikir li vir? Xwedê berê me cot dikir, me pez xwedî dikir ev. Ê we we bi xwe we pez wan xwedî dikir? Me pez û me cot jî dikir. We çawa cot dikir erd? Qantir re. Qantir re berê. Qantir me girê da cot û. Çend roja hûn cotkirina erd ve mijûl dibûn? Û gelek meha ye. Meha bû. Meha bû ne viya bû. Ne wek anha. Na. Ana terektor û rojek. Terektor rokî tu hezar don bîye karê baş. Berê cota bû. Me bi desta bizar dikir, me bi cot dida. We bi dest bizar dikir? He bizar demî bizar dikir, me cot dikir. Topraxa erdê we vî gundî çi qas e toprax mesaheta wê? Xwedê teqrîben 3000 dolim zêde heye. Tev gund û erdê zîraet? Ha gund û cakî. Û zîraeta vî gundî çawa ye? Aviyê, bejiyê? Xwedê hinek ê melak aviyê ne û ê felah bi edî ne. Edî ne. Hinek jî ew jî avî çêkirine nisbeyî. Niha çiqas mal li vî gundî hene? Xwedê me hem giş hacirî ne em nema zanin. Xwedê berê dora şêst malî zêde şêst malî. Ya niha giş hacirî ne nizanim wala. Ka ji min behsa berê bike apo berê çi tê bîra te adatê berê çûn û hatinê we yê berê we behsa çi dikir berê? Xwedê berê ev em rûdêniştin cemaet û peyv û muhebet hebû peyv hebû. Aniha Kêm bû. Nanî bira nare cem bira wek dinyê. Ji hemê dinyayê karê dinyayê. Karê dinyayê hemê û kur he. Berê we behsa çi dikir wextê hûn rûdiniştin? Em baya ziraetê bû baya pez bû ev bû me vê bera çi. Hûn li odeyê ve dihewiyan hûn li ku Ode ode hebû qehwe û. Oda Hej Şêx Mûsa. Hej Şêx Mûsa. Belê. Oda heya kîjan demê hebû? Xwedê heya berî sê sal çar sal hebû. Ew çû rehmetê. Û jer nema oda. Derê wî çi hebû oda oda mintîqeyê giş wek wê tune bû. Belê. Odayê pir mezin bû. Mezin bû. 25 metre zêde hebû. Û na dida. Ana berê kehrebe tune bû li vir şevhêrkê we çawa bûn bê kehreba? Lûks hebûn. Lûks. Lûks. Ber lûksa şevhêrkê xwe çêdikir. Oda sê lûksê bê dixistin. Û li malê we lûks hebûn? Hebûn. Lûksê me giş. Heya niha belkî lûksa me heye. Û ev lempê gazê li cem we hebûn? Hebû lempe berê wek min digot kovik. Waya vê xist. Vê terê bû lempe. Ji lempe jê bû lûks. Te bîra te kîjan salê kehrebe hat cem we vî gundî? Xwedê nema zanim kîjan salê. Dereng hat wela cem me. Salê şêstî bû, heftê bû, çi sal? Xwedê ez nema zanim. Û kîjan televîzyon mala ewil bû li vir televîzyon hat cem wan? Xwedê televîzyon hebû ewil ya ewil min televîzyon min televîzyon aniye ev ê ser betariyê. Ê sor bûn. Ê sor biçûk bûn. Bi kama me hebû min tanî bi ser betariyê. Ana helê gund hemî te hewiya. Du kurs du televîzyon sê televîzyon girt. Erê Xwedê ca yani film derdiketin ev hewşa me tu cil zarok û pîrek û cilan kişim. Beş gol televîzyon. Kurd fericîne. Û televîzyon berê heta çi saetî dima vêxistî? Mesela heya deh bû, 12 bû, heşt bû, heşt saet. Ne heya ne deh bela dibû. Saebî di şixulî. Kar hebû şixul hebû. Berê kar. Û saet çû rat ketin. Û ser wê te'bê jî dihatin televîzyonê jî dinerin. Erê baw. Berê xweştir bû yan niha apo? Xwedê berê berê te'b pir bû bes dilê me ne mirtah e. Anha rehetiyayî bes dilê me ne mirtah e. Yani kesek mirtah tune. Kiş hacirî ne. Ê zarê wan çolan ê deran e. Xwedê rehetiyê bide her kesî. Spas ji bo te apo. Saet xweş bê. Saet xweş rehmet babê. Merhaba ji te re. Ehlên ehla û sehla. Tu çawa yê? Baş û sax bi Rabbî. Sihet çawa ye? Sihet tune. Ji karê berê tune ya. Erê wallah ji karê berê law tune. Hingî we kar dikir û we nizanî bûn rûnê. Erê bi Qur'an. Pîrekek rûnişta gota mêrê wî birra wê dawî digo. Çêne dibû rûn. Na digo çê nabe. Wê çawa rê çê bibe. Tu rûniştî û tê nan bixwe nabe. Her rab her kar bik û bîne. Ev ya bi xwe zilm ne zilm bû li jinê dibû. Ê me wê çax zilm. Dibê el may bel xîtan wel kehrebe bel hîtan wel hikim sar li niswan. Muhikim bû ji pîreke. Ê ana ev ya ji ber berê hingî zilm li jinê bû bindest bû ana jin îcar hêdî hêdî xwe azad kir. Bên bi dor xwe. Dinya bi dor. Ê baş e dor heye. Me hedîsek vekir hê me te nas nekirî yadê. Navê te çi yadê? Navê min Cemîla yî. Cemîla. Cemîla keçika kî? Keçika Asya. Keçika Asya. Tu bi tu bi diya xwe tê naskirin. Erê bi ciya xwe jî û bavê xwe jî. Navê bavê min Ebdulwehab e. Û navê ca me Asyayî û Anê ca te xurt bû heta hûn bi ca xwe tên naskirin. Erê ca me agira Xwedê bû. Hukum dikir. Hukum bû bavê min newirî bû peyv bû. Ez dibêjim qey vê ewlo baş bû. Na wela ne baş bû. Emrê te çiqas e yadê? Ez nizanim min dibin emrê ma arif bil Kurdî ehkî lê. Te ka eqlibî bil Erebî. Emrê 80. 80 senî. Çi eşîrê? Tatin. Tatin. Çima tu bi kurmancî nizanî? Çi ez nizanim ez wek bilbilim. Ê ma va te got nizanim. Cana cana dixelitînim lê xelti zed a dixelitînim. Erê bi Xwedê la me te'b dî û dî û dî bi qund porê serê xwe. Min behsa berê bi ku çi kar dikir. Bi gişî wa. Bi gişî. Pûş bû û çû. Me yê bişweştin bê heta verî me hokek tanî me dikir me dikir dehok pêncok me hûr dikir lawik dikişand dirbêsiyê bi kerê diçû çû ji mir ji mir kiliya wê jex kiliya şekir sê kîlo şekir bi wereqakê bû. Berê wilo bû. Berê erê. Nan kê nanê firnê tanî berê nanê firnê te dixist bix mel tenûrê dixist. Her kê tenûra wî li malê? Tenûra wî her kê li ber devê derî bû. Kesek Neçû ser tenûra kes. Kerkê tenûra xwe da dida. Ana berê hûn neçûn qirşik ma qirşika ev karê wilo tune. Tê dibê qirşik ne qirşik. Karê me sibê heta verî ev zivistan diçû dihat karê me li çolê. Me bişkul dimalt û me qirşik tanî ji bo tenûrê. Ma kî wê çexne nê tê firnê lê de. Di serma û di baranê û di gişî de. Baran heba kêfa me dihat me digot baran bê sib erd bû îca bişkul xweşik bê maltin. Ev werrê bû ha wê çex. Û karê we yê havînî çi bû? Havînî? Havînî karê me dew bû. Nan bû, çol bû, pûş bû, tedî yanî berê pembo hebû, xelk pembo çinî, me çû qirşik didan hev, me tanî ev bû karê me. Te te bi xwe te karê pembo çiniye? Hebû, wele min pembo çinî heta xwe dan nav pê min re bê. Û te şelê xwe dadigirt tije dikir? Na, na her du roj şelek bû, her sê roj şelek bû. Yanî te ne gelekî sivik bû di karê pembo wan de? Na, ji karê pembo re stûn nebû. Te jê hez nedikir? Na, destê min giran bû. Min nizanîbû pembo biçîne. Ana berê karmend wextê diketin nav erd û pembo didan hev herkê distra û şel dadigirtin û kom dikirin û şawîş hebû. Erê şawîşê me jî hebû. Îca me tanî me şel me tanî îca hevalê me şel dadigirt me şel danedigirt. Hêne ez ez û keçika xwe tenê bûn. Me şel danedigirt. Îca me şel danedigirt. Do çir êwe di ro şelek çir hevalê we rûyê şelek. Êm digot belkî keçikek gorma me hebû riya wê şelek. Ew tenê ha. Riya wê şelek kebz bû. Êm em dindibûn me şelê xwe danedigirt. Ê hûn her du wek hev bûn, rihê we qeş pembo çinî nayê diçû. Keçik zarok bû pembo neçinî bû, îca ji mecbûrî min wê dibir çolê ji birçî ne me dibir çolê. Ê ev bû çol bû, pûş bû, ka bû. Bêrî ma bêrî pez wan jî te kiriye. Belê bêriya me rûya nêzîk nêzîk li gundik bû. Li Babiselam bû ev rûyek nêzîk dihata. Me çû di dot pez gîha ehwa bû pez di nav gîhê de nexuya bû. Me bêrî li ber rûdiniştin sê çar zilam bêrî dikirin. Em li ber rûdiniştin me giş didotin me dikir eyaşî me dikir pişta xwe em dihatin malê. Aya dê tu ji kîjan gundî hatî vir? Ji berê dim li vir in. Ê dê tu ji xwe ji vir û te li vir zewiciye. Erê erê erê. Li mala pismamê xwe yê zariya apê xwe. Apê min ê heq be. Eh bavê min ca ca wan nesax ket ca min dihat wê xwedî dikir. Cem xwe dikin salek du du bavê min got wele we rê nabe me jî heywanê me hene kulekê me hene keçik zarok e. Got jî qîza xwe bidê me ji bo îdara mala wan bike. Ez ê tenûr dadim ez ê hevîr bikim tenûr. Emrê te çiqas bû wextê te dan wî? Zarok bûm wî de 15 salî. 15 salî. Cîranê hebûn min digot cîranê wer ji min tenûr dade. Heta bata ka bû. Heta bat tenûr sar dûm dîsa çû erotanî dîsa min davê tenûrê. Heta fesla ma salê êdin êdin dihat ji min pê ve dem re dikir. Min te xwe li mêrik dikir. Te baş dikir. Te ne digot cîrana alî min kir? Na min digot min kirî. Ê te baş dikir ha. Çêtir. Boş boş tê xim ez ê cîran min dikir min digot min kirî. Îcar ji te bigota tu nizanî û cîran ji dêla te dikir. Erê. Eyn te baş dikir. Erê. Îcar xesûyek min hebû. Li kevira ew gune bû law. Digot Cemîlo erebeno tu bi heft cota cot bik tu nema têr dixwe ji ber wî. Aşê Emer Zobaş te dixey Aşê Emer Zobaş berê bi deng bû. Digot Aşê Emer Zobaş tu te digeriye. Ê mem çav kir. Em dixwar ha. Dan ha nanê firnês perçak xwe dixwim. Ê nanê tenûrê xweş bû berê berket bû xweş bû. Kane ana heba gen min hindir tune tu ji xwe lêx tune. Xwarinê we yê berê çi bûn pîrê? Çi bû? Sibê em diçûn çolê em dihatin wextak dew hebû ha. Me sibê nan û hina nanek ban ya nanek tenûrê û tasek dew me yê bixwarin me rabana. Nîro me nan nan nên tistî me dixwar û nan û av bû me dixwar em radibûn. Êvarî me yir bû. Û her êvar we me yir dixwar? Her ro wek ferza li me jî me yir bû. Û şorbe? Şorbe bû, me yir bû, ev bû, çi bû wê çeq çi? Ana ême got em şorbê çêkin nema kes dixwe. Dibe ma rojiyê we şorbe çêkiriye û berê we her ro dixwar. Na ne her ro bû, her sê çar riya rok merge bû, rok şorbe. Te negot tiştek her sê çar riya. Riyak birgul bû. Îca pale pale diçinîn ev erd giş salek diyal bû salek diyal. Pale bi dehs û qeynax diçinîn ji sibê heta êvarî pênc weraq. Nîro wê ji we sibê wê nan û dew biçû. Êvarî nê nîro şekir û av bû çû pala ra. Êvarî dihatin me yûr bû. Wela wek deq bûn. Xwezka Xweş bû. Xwezka bo çaxê û nevê çaxê. Ana hezar şekil ser sifrê de tînin dibên nexweş im naxwim. Ma çi heye? Dê me narê û vêya nayê xwarin. Ya dibêm law ser xwe xwediyê biner. Aya ve xizêm di bêvla te de ye. Ev ji kîjan salê ve di bêvlê de ye? Îsal 30 salê wê. 30 sal. Min çiqas kirî wê çax. Çiqas? Zêr e. Erê wey du wereqe û nîv. Du wereqe û nîv. Wê çeqcêr ne bi qirama bû bi qut'a bû. Du wereqe û nîv min jinikek li gund bû min jê kirî. Û ne êşiya wextê te bêhvila xwe qul kir. Çawa ne êşiya? Êma ka Xwedê ezab dabû ka ji bo çi? Digot ji bo min bizewice, ji bo min xweşik bû bizewice. We jî wek hinka we sêv ma sêv we nedixist bin serê xwe ji bo hûn xewna bivînin. Ebû hesriya sêv ha kê kê sêv di dîlê me şeklê wî ne. Berê tune bû di sêvan. Wî ne pirtiqal ne sêv yanî berê vana tişt tune bûn wey. Bêla we becanek têxista bin serê xwe. Becanek ya Rabbî. Wexta beqçe çêdibû êk li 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 gundê Mala Çîkolê bajan tanî digeriya li tedî nav gund. Etar bû. Xerraf bû, erê xerrafçî bû. Dihat du ser bajan bi sere genim bû. Û ana meselen berê wextê etar dihat nav gund pere gelekî we bi kar netanî we çi dida etar wî dida we xirat pê? Genim. Genim, hêk, mirîşk tiştê. A a a. Hêkê xwe me dibir me dida etar me da etar dihat me yê bi hêk bida wî me yê genim bida wî me yê bikiriya me yê bihatana. Ewro me kêf dikir me digot vay me ji xwe bacan kirine em ê em ê îro em ê îro têr tirşik bixwin. Berê wilo bi xudra kêm bû yanî. Xudra tu nebûyî Brahîmo bû baxçe li gund li çîkê baxçe çê dikir Brahîmo jêr digotin. Ewa ya tanî me genim jêr dibir serek serek genim bi du ser bacan. Ew me tanî û hew. Tu nebû hew. Ka me çi kar bikanana. Berê wilo bû. Me yê ka banya, me yê bikira sîhok, çelhok, me yê bi cercerî hûr bikira heta kezeba me dehro, pazdero me hûr dikir, me ca dadigirt, me çewal de sê çewal me dadigirt, lawik diçû dibir sûkê rehma Xwedê li miriya lê dibir dirbêsiyê her her çewalek bareqek dida. Ji mer pê şekir tanî, ji mer pê rûn tanî û dihat. Yew çaxor rê bû wey. Berê yanî gomere tiştek kirîba ne darûrî bû pere bane. Te karîbû xiradekî bidê te li hember wê xiradek. Pere cem xê muxtarê me pere cem û tune bû. Yanî muxtarê me wekan hebe wê stûna hundirî wî zêr be. Wê mavê mesel tu êdin êdin bihatane mêvanî wî wê de bihej wer şer jê kira wê bihatane hîn de bihê li ser êgir bû mêvanê de ne dişt ew mêvanê hatine ne dişt ew bixwin. Ewana dixwar radibûn de bihek din şer jê dikir. Yanî zarokî wek yanî wek zarokê xwe hebe wê stûna hundirî wî zêr be. Giş dida lê nedipirsî giş dida ê ka aniha ka were were her malek û seyarak didine îca yek seyarê tune ji xwe ji xwe ji xwe diferij dibêje filan kes û seyara kirî em ji xwe re her lê binêrin. Wala ê were ila wext were ê kem ça. Dem hatî guhertin. Dem hatî guhertin xeyirî. Guhertin tiştek nima berê pale deşter bên pale distibê heta verê dehs û qeynaq dikişandin wê nîro wê sibê ji war nan û av biçe. Nan û dew bû. Nîro şekir û av bû êvarî me yir bû. Pale rok yek ji nego va û min jî li ser destê wan qefil hiltanî. Yeka wê ji çi rêj tune bû ne êş hebû an heycem çi. Ma zanê niha yadê ew êşa berê heme ana nih canê wer derketiye. Ew te'ba berê giş bûyî. Ey wallah la werê. Gereka hebkî mere ji xwe jî hez bike mere xwe birêxîne. Me ji hudûdê mêzer me piştî bi serê xwe tanî vir. Serê we nedêşî. Ma hîn baş serê me kor tu çi nedêşiya. Qey wext werê bû wey. Wext zemanê me ev zeman bû. Werê me werê nekira nedimeşiya wey. Ê min çak. Yadê niha ji me re gotin di vî gundî de ji te dibêjin emme dema. Çi ye çima? Ê na bûm ez mezin bûm dibên ma nabên bên dema dibê emme dema. Got gelek kara dizane di vî gundî de bike. Karê vî miriyê vî gundî giş ez dişom. Derziyê wan giş ez lê dixim. Derziya jî lê dixe. Derzî lê dixim ez qabil tê dikim tu çi dikot bên bira bi xwedî re here. Yani tu van kara gişî jî dikir li gund. Û heya ana tu dike? Heta anha jî. Ana ji gundê dor wan jî tên ji bo van tiştan. Hê tên miriyek me mesela miriyek li gundekê bimre û seherê bînin min bibin ez derim dişom. Em bên bira bi xêra min bira bi xwedê re. Xwedê qebûl bike ji te. Erê wallah xwedê cemiyeta ummet Muhammed lê wer. Ummeta xwe bê rehmê ya Rabbi û ev xezeb ji nav xelkê çîk bikim çap bikim. Saeta te xweş be. Civata te xweş a. Merheba. Ehlen. Çawa yapo? Sax be. Dikarin te nas bikin. Walla ez Ezzet Lawê Hecî Hisên ji Bilşêfrê. Tu bi xwe ji eslê xwe ji vir ê. Eslê bû heftê salê bel vê derê. Emrê te çi qas e? Emrê dor heftê 71 du du bû. Yani tu li vê gundî çêbûye? Ne el Saediye çêbû. Saediye hûn hatin vir piştre. Şû em hatin vê der. Ka hûn ji ku hatin çawa hûn ji Saediye piştre hatin vir? Em zozana daketin Serheda. و hatin bîrka Hesena me bîr kola û bîrka Hesena em bîrikê ba. Waqiatek li bavê me çêbû daket beriyê. Derket Sûrî ba apanê me jor ma bavê min tenê da. Ew li ser xetê man û hûn daketin bin xetê. Bavê me tenê daket. Bavê min ji vir çû rehma Xwedê. Lê te ji hat tirbe ji tirbe rabû hat Saediyê û Saedî em hatin Bişêfrê. Ava heftê sal heftê pênc salê me em li vir. Hûn çi eşîr in apo? Em Hesenî ji Bîrka Hesen e. Yani Hesenî ji nisbeten ji Bîrka Hesen re. Nisbeta ji Bîrka Hesen a yî. Weqadek çêbû xwe bi daketin wek teyrê ji rifê xwe qut bibe. Ev qut bû dişe eşîrî û ji gişî. Yani berê ku mişklak bi însanekî re çêbû ba meseleyê xwîn ma xwîn ba divabû bar bike derkeve ji wê mentiqê. Rê xwîn teb'an ji tirsa berê derkeve, ji kuştinê berê derkeve û ji xwe berê diguherê ev xîza be. Hîna merivê we li ser xetê hene? Merivê me giş ser xetê ne. Hûn bi hevdû re didin û distînin, hûn hevdû nas dikin? Xêra telefon e. Yani hûn hîn hevdû nas dikin? Hevdû nas dikin. Serî apê be, apê enê be, giş li wê derê ne. Em derûtê cem hev. Çûn û hatinê we ji berê de hene? Çûn û hatinê me ji ewilî de hene. Wextê hûn diçûn ser xetê we çi bi xwe dibir, wextê ew dadiketin bin xetê çi tanî? Tutunê bû law. Ew ya bê qeçaxçiyê bû. Ev bû xwedê. We tutun dibir û wan çi ji we tanî? Me tutun tanî. We tutun tanî. Me ji vê derê ji wan êlek dibirin û ji wan tişt miştê qehwe dibirin, xar dibirin. Xar dibirin, çima xar? Qezaz. Çima xar yani qel wir tune bû? Qesrê na tune bû. Li qesrê xwe dixistin li mi'înê. Hela mi'adnawî bi şeklekî lê ji bona Ji bo xweşikbûnê yani. Ji bona wê ev bû wela birazî. We berê çi kar kiriye apo? Xwedê birazî, Xwedê bi cotkalî bû. Xwedê be serga be cot kir. Erd be yar bû ê bixtar. Me bi cot kar kir. Ev be bavê min û yekî din ê. Û bi Xwedê piştî ga îca bû qantir. Û piştî qantira her yek cotî wî ji mala wî çêbû. Berê yanî cotek bi gundekî bû. Erê her malek cotî wî hebû. Em 25 mal bûn, 25 cot. Erd beyar bû, muxtar digot baş bû. Hesir tune bû, traktor wan. Û bi xwedê sibê heta ber dehs şolandin. Û piştî dehsa wî jî betanî bênderî û cercera û qantir û gêre dikir. Xwedê ev dihlikî. Rûniştin tune bû. Rûniştin tune bû. Hema ixtiyarê me sê meh ez diman ji derv ancak melê da melê wan di sêwan de bû gundim ba dikirin. Xwedê îja heta me heta vir dibû xubarî. Law cotê xwe girê di xubariyê xwe bikin. Xubarî çi ye? Xubarî yanî wextî çandiniya aneka wextanî komputerî a îrolî dibê zad ser av û zad xubar e. A ev bû xwedê. Saeta te xweş be apo. Wesale birazî. Ser çavê. Şopîner û guhdarê Dirbêsiyê FM li vir xeleka me ya gundê me em ê bi dawî bikin. Ji xwe me gerra xwe li nav vî gundî bi dawî kir. Gelek eşîre li gundê Mişêfira Tata hene jiyan dikin. Piraniya xwe eşîra Tat in. Ji ber vê yekê jî ji xwe navê gund bûyî Mişêfira Tata yan Mişêfira Heş Şêx Mûs. Her wiha Remaka hene, Şêxan hene. Yanî gelek eşîre bi hevdû re jiyan dikin. Derdora 80 malî li vir e. Gund jî sala 1932 33 di orta her du sala de hatiye avakirin. Pênc kesan da avakirin û ji xwe heta roja îro li vir jiyan kirine. Me demekî xweş li vir derbas kir. Hêviya me ku hûn jî şad bûn û bextewar bûn bi me re bi vê xelekê.